اف در بجار سیرتیه. اف جیه که املینه جرا دبیجن رأس الحجاج. به کردی سرک گور. گلک گشتیارین بیانی دماغو تین سیرته سردانا و جیه دیروکی خوزایی دکن. نها امش بوه اف دمینین خوزایی نشان بدن. سری کevre an binavekî din kevrê qul di mintiqeya Çemê Botanê ye cihê geşt û guzariyê ye. Li ser çayekê dema mirov di dîmenên xwezayê dinere, mirov xwe wekî di bihuştê de dibîne. 4 kîlometreyê dûrî bajarê Sêrtê ye. Li gorî zanyariyan çiya ji ber şiliyê di nava demî de qul bûye. Li vê mintiqeyê de jiyanek hebûye. Lewra li derdorê de du şikeft heye. Ew jî diyar e ku bi destê mirovan hatine qulkirin. Xwezaya serê kevrê û keş û hewaya vê derê bala gelek geştyaran dikşîne. Her sal bi hezaran geştyarên biyanî û ên Tirkiyeyê serdana Sêrtê û serdana vê derê dikin. Carcaran govend dikşînin, carcaran jî li ber suruştiya xwezayê weneyan digirin. Çemê Botanê jî bi heybeta xwe bûye cihê werzîşên li ser avê. Di nava ava Çema Botanê de masiyên kîloyê wan digî ji sed jî hene. Ev der ji bo xelkên Sêrtê gelekî giring e. Her sal dibe navenda pîrozkirina cejna cîgorê jî.
ji ber bilindbûna çiyayê Rasel Hecar her sal li vê derê rûdanên nexweşî çêdibin. Hin geştyarên xwezayê hez tevgerên bi xeter jî kirine û di encamê de jiyana xwe jî ji destane hene. Ji bo vê şaredariya bajarê Sêrtê derdorê ciyên xeter bi hesinan dorpêçkiriye ku kes nekeve xwarê. Lê ev dorpêç astengiyek nekiriye. Mirov dîsa xweşbiniya derdorê û newalê dikare bibîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV.